Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê ji bo ku em bêhtir vê mijarê gengeşe bikin hazê berê xwe bidin mêvanê xwe yê stûdyo Hisên Hec Qasim endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha li gel min e mêvanê stûdyo Arkê dema te baş mamoste. Mamoste wekû niha di nûçeya me dihat ev e çend roj in çekdarên PYD'ê berdewam e di girtina endam û serkirdeyên ENKS'ê. Ji ber çi Partiya PYD'ê bi taybetî di vê demê de girtina endam û serkirdeyên ENKS'ê gurtir kiriye? Zor spas ji te re, zor spas her kêr ev derfet me gem piştî ser bûyerê li Amûdê çê dibe biaxivin. Belê. Ji bo çi PYD van roja kiryarê xwe pir kirine? Belê. Hege em bînin di buqaa cografî de bifikirin, ew xortên me tên girtin, endamê komîta herêmî, em ê bibînin Amûdê yê, pişt wê Ceweryayê, Til Hebeşê, Kerengwê, Sinceqê di muhîtekî di 5 kîlometr in. Ev xortên tê girtin dengê şoreşê ne. Xort in, çalakvan in. Rolek pir her di di sewra Sûrî dilîzin. Ji ber vê yekê tim û dayim destê xwe didin ser xortê me yê hêja. A di dua tu bi girtiyê me binere du ji du şaxa tên. Du stûnê Encûmana Nîştimanî Kurdî du partiyên xurt tê de ne, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û Yekîtiya Kurdistanê. Ew dixwazin bi van kiryara dengê şoreşê vimrînin. Dengê çalakiyê xortê me bihilweşînin. Lê nexêr. Bi girtinê, bi kuştinê, bi van kiryara tu carî xortê me ew rêbaza hilgirtî sipiyê wan, ew fikra niştimanperwerî serê wan de kes nikare serê wan derxînin. Belê. Belê mamoste doh jî biraziyê te Îdrîs ew jî endamê komîteya herêmî ye li bajarê Amûdê hat girtin ji aliyê PYD'ê ve. Em dixwazin tu ji me re bêje çawa hat girtin, niha li kwî derê ye, rewşa wî çawa ye eger tu zanyarî li cem te hebe. Xwedê dizane Îdrîs ew bi şekil am ew li ofîsa partî dewam dike li Amûdê li Swêdê êvarî vedigere mala xwe gundê me Kerengoyê binya Amûdê 5 kîlometre. Îdrîs piştî karê xwe do xelas kirî li mektebê, berê xwe didin gundê xwe, nuqtak wan seytrak wan hê navbêna Amûdê û Til Hebeşê de. Ew Îdrîs digirin bê sûc û bê sebeb. Anha berî ji bê markê muhawileke îtisal bi gund dikir, ti xeber ser Îdrîs tune ne, tenê zane hatî gotin sebeb çi ye kes nizane. Teban sebeb nîye, hege heba bera biqedima dadgehê û bera wan îdam bikin. Lê ti xeber tune bê cî li kurê û li kî de hatî girtin. Ev Îdrîs tenê pesmamekî min dî jî heye. Mecda Hec Qasim ji 26 meha Gulanê de hatî girtin. Ewa dema tu agahî tune ne. Heta ana tu agahî tune ne. Ewa ya endamê herê Komîta Herêmî li Partiya Yekîtî. Ew berî wê di berî 26 ên 25 ê mehê girtin ser gundê me saet sê bi şevê. Ew xortê me civan û xort mortê me giş birin. Ew Mejdel Hec Qasim bavê Zinar Hec Qasim e. Ew ê di komkujiya Amûdê de ew xortê 13 salî ket hepsê mehekê. Ew car digirtin. Ew xortê me hinek berdan hebe lê hatin Mejdel birin. Mejdel ji 26 ê Gulanê de çîka wî nediyar bê kur e. Mamoste Hisên, di nerîna te de ji ber çi PYD her dem serkirdeyên partiyên ENKS'ê digire, armanca wê ji girtina wan çi bi taybetî? Yanî çi dixwazin bigihînin di riya girtina serkirdeyên ENKS'ê de? Di riya girtinê de tu encamê nikarin bi dest bixînin. Heger encam bi girtinê bi kuştinê bihata ti miletê dinyayê rêzgar nebûn. Bera li mejûyê binin tarîxê binerin. Milet bi kuştinê, bi wêranbûnê, bi xerabûna bajara ti carî nakeve. Belê. Ê me jî em ji te dibêjin nama kêm dişînin. Bi girtina xortê me, bi girtina sergirtiyê me, bi şewatandina mekatibê me îşe ew rêbaza me hildayê, me ameya xwe pê aniye, pê bawer in, ti carî em dev jê bernadin. Fe bera me bigirin ne mişkile yê, bera me bikujin ne mişkile yê, lê ew rêbaz û ew fikrê netewî serê me de em ti carî û ti carî dev jê bernadin. Baş e mamoste li gor zanyariyên te eger tu zanyarî cem te henin endamên we yên girtî niha li kwî derê ne? Bi xwedê endamê me girtî ne diyar in lê ştegalîn ji derve ne teb'an. Belê. Dibêjin belkî li Ebû Rasêm bin, li Qamişlo bin lê tişkî heqîqet tune kese negihayî wan. Em nizanin bi debt bê li kwî de ne lê em zanin muekked girtî ne di zindanê PYD'ê de ne. Lê rewşa wan çi ye, li kwî de ne, ne diyar e. Lê em nahêlin kes li wan bipirse aslan. Baş e mamoste hûn wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye wek Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hûn ê çi bikin ta ku kiryarên PYD'ê were rawestandin beramber girtina endamên we? Ha xweşikê ji xwe ev sualek zor giring e. Belê. Di baweriya gelek kesê me de ê negihiştî ne. Belê. Ê wela em bên girtin divê em ji rahijin dar û em dijminayê bikin. Na. Ê me reda me ser vê çi ye? Çi ji we tê xwestin ku hûn bikin? Ji me tê xwestin. Em di kar û xebata xwe de berdewam bin. Em baweriya xwe fikra xwe bînin. Ew hestê me yê netewî em dev jê bernedin. Em ê her kar bikin kar bikin ji ber xidmetek ji bo miletê xwe heta nîzamek federalî li Sûriya neh bê dîtin em dev jê bernedin. Lê bera me bigirin ne mişkile yî. Xortê me berî behsiya jê û digirtin bi hezara û tesîr li me nebû. Fe girtina çend xortê me tevî kiryarekî ne baş e. Xidmeta Biryatiyê nake, xidmeta yekrêzbûna miletê Kurd nake, lê ne mişkile yê bera bigirin. Baş mamoste yanî PYD heya kengî dikare berdewam bike di kiryarên xwe de? Bi Xwedê heta wed'e wilo bi heta nîzama bi şer li seringê xwe bi û heta wed'ê diwelî ev bi kare tim û tim me bigirjî me bikujî. Ew qeweta ser erdê yê qeweta xwe ji xeynê xwe digire yanî hilgirê Çek û fikrê dewletê îqlîmî ye. Yanî ne ew bi xwe tefkîra wan e. Wilo ji wan tê xwestin wê bikin heta ku ew îşa ji wan bê xwestin. Û em jî cahiz in. Kengî me bigirin, kengî me nekin ne mişkile jî ne ji partiyê re û ne ji meclîsê re. Xortê me amadekar in kar û xebata xwe berdewam bikin. Kî ji me tê girtin yanî ne tişkî çetin e cem me. Belê gelek spas ji bo mamoste Hisên Hec Qasim endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku îro mêvanê Stûdyo Arkê bû. Gelek spas ji bo amedebûna te. Spas.